guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murad di bernameya dawî de meqala Thomas Aquinas kiribû, meqala jiyana wî, berhemên wî, xebatên wî û nêrînên wî yên felsefî kiribûn. Piştî Thomas Aquinas em ê di vê bernameyê de qala kîjan filozofî bikin an kîjan mijariya me behsa çi bikin îro? Mijara me wek her car dîsa felsefeye sezgîn. Wek te got meqala Thomas Aquinas kiribû. Bi Thomas Aquinas re di felsefeya serdema navîn de em hatibûn sed sala sêzda. Di vê sed salê de piştî Thomas Aquinas wek naveke girîng em rastî Roger Bacon tên ku di dîroka felsefeyê de wek Doktor Mirabilis jî tê zanîn. Doktor em zanin lê Mirabilis çi wateyeke wê a taybet heye? Ya doktor wek te got wek em dizanin mamosteyê pispor. Mirabilis jî wek peyveke latînî ye wek bêhempa em dikarin rave bikin ji ber xebatên wî girîng ji ber mezinbûna wî îfade bikin wek Doktor Mirabilis yani mamosteyê bêhempa hatiye zanîn. Ji vî navî diyar e ku em ê filozofekî navdar û girîng nas bikin îro. Murad wek her car em ji jiyana wî dest pê bikin, li ser jiyana wî tu karî hinek agahî bidî me di kîjan sala de li ku jiyayê Roger Bacon em wî nas bikin hinek. Helbet Roger Bacon di sala 1214 de li Brîtanyayê çêbûye. Duan sed salan de zangeha Parîsê ji bo perwerdehiyê naveneke girîng e wek rojame. Roger Bacon jî li zangeha Parîsê perwerdehî dibîne bi taybetî li ser beşên gramer, mantık, retorik, aritmetik, geometri, müzik û astronomî ku van beşan wek septem artes liberales tên zanîn yani heft hunerên azad. Behsa wê kiribû di bernameyekê dest dibêm. Belê di perwerdehiyê de beşên girîng bûn. Di sala 1257 de dikeve nav tarîqata Fransîskena. Di bernameyên berê de me hinek qala vê tarîqatê kiribû. Tarîqata Fransîskena heta demekê ji bo Roger Bacon dibe wek stargeheke girîng. Bi piştgiriyê wan xebatên xwe dimeşîne. Lê piştî demekê ji ber xebatên wî yên li ser astrolojî û sîmyayê endamên tarîqatê aciz dibin. Astrolojî û sîmya wê demê wek ilmên bi şik û guman dihatin binavkirin yani ilmên ku divê meriv jê dûr bisekine. Ji ber van xebatan tarîqat qedexeyeke mezin datîne ser Roger Bacon nivîsandina pirtûkan lê qedexe dikin nahîlin berhemên wî yên berê belav bin heta hinek berhemên wî jî vedişêrin ji ber destan radikin. Mi behsa vê qedexekirinê bikin lê pêşî dixwazim berhemên wî berhemên Roger Bacon bipirsim. Kîjan berheman nivîsîne naveroka berhemên wî çine taybetî ser kîjan mijaran sekînîne Murat? Di nav berhemên Roger Bacon de sê berhemên girîng hene. Opus majus, opus minus û opus tertium. Opus bi latînî berheme. Opus majus berhema mezin em dikarin bêjin. Ji heft beşan pêk tê. Di vê berhemê de Roger Bacon li ser mijarên gramer, matematik, optik û rêbaza azbûngeriyê disekine. Berhema opus minus berhema biçûk e. Di vê berhemê de Roger Bacon wek em çawa bêjin kurteya berhema opus majus derdixe û hinek mijarên teolojik lê zêde dike. Opus tertium û berhema sêyemîn e. Di vê berhemê de Roger Bacon her du berhemên xwe ji alî metodolojiyê dinirxîne û ji bo papayê hinek beşa rave dike. Çima ev ji bo papa ravekirineke taybet lê zêde dike te got tarîqata Fransîskenan qedexe datîne ser xebatên wî di vê pêvajoyê de têkiliya wî bi papatiyê re çawa ye Murat? Roger Bacon li gel qedexeyên tarîqata Fransîskena bi şiklekî name û nivîsên xwe digîne Papa Clemensê çaremîn. Xebat û nêrînên Roger Bacon bala papa dikişîne û ji Roger Bacon re dibêje
لگل همو قدقیان بنویسه پشتگری دده بیکن ev her se berhemên me qal kirin piştî daxwaza papa hatine nivîsandin ji xwe û wek berhemên dizî gîştine berdestê papa piştî papa Clemensê çaremîn dimre papayê nû tê serî û ev berhem û nivîsên Roger Bacon dikevin destê papayê nû û wek talûkeyeke mezin tên dîtin piştî mirina Clemensê çaremîn jî kesekî piştgirî bide wî namîne û ji aliyê tarîqata Fransîskena tê girtin nêzî 10 sal di manastirekî de wek di hepsê de dimîne. Te got talûke berhemên wî çima wek talûkeyeke mezin tê dîtin te qala xebatên wî yên ser astrolojî û sîmyayê kiribû ji ber van xebatên yan tiştê din bûne sebeb ku ev talûke bê dîtin wek talûke bê dîtin. Ya Roger Bacon di xebatên xwe de kêmasî û şaşitiyên sistema skolastik bi hûrgilî ravet dike û qala reforman dike. Di berhema Opus Majus de li ser perwerdehiya skolastik disekine ana em qala felsefe skolastik dikin di felsefe Hristiyaniyê de Roger Bacon jî di nav vê sistemê de mezin bûye lê kêmasî û şaşitiyên wê sistemê tîne ziman. Di berhema Opus Majus de me got li ser perwerdehiya skolastik disekine dibêje perwerdehiya skolastik rê li ber zanînên nû digire û cehaletê zêde dike. Di berhema Opus Tertium de em rexnên wî yên li ser bürokrasiya kilîseyê dibînin. Ev rexnên wî yên li ser sistema skolastik ji bo wê demê hem girîngin hem jî rexneyên bi talûke ne. Belê. Murat dixwazim hinek din jî li ser vê mijarê bisekin rexneyên Roger Bacon yên li ser sistema skolastik. Tenê rexneyên li ser perwerdehiyê ne yan tevahî ser sistemê rexne dike? Perwerdehî jî di nav de lê rexneyên wî bi temamî li ser sistema skolastik he. Li gor Roger Bacon di sistema skolastik de ji bo rastiya zanînan krîtereke baş tune ye. Zanîn ji aliyekî zanîn ji çavbêjin ji aliyekî ve hatibe gotin lê dinêrin û ew eger xwediyê zanînê otoriteyeke mezin be dibêjin viya rast e. Roger Bacon viya rexne dike dibêje gava zanîn li gor otoriteyan bê nirxandin û rastiya wî li gor otoriteyan bê qebûl kirin ev nabe zanîn dibe dogma. Gava bibe dogma jî tu nikarî rexne bikî û kêmasiyên wî bêjî sistema skolastik bingeha xwe ji Aristoteles ji felsefe Aristoteles digire û li ser mantiqê dimeşe. Roger Bacon dibêje mirov gotinên Aristoteles wek gotinên papa qebûl dikin lê di sistema Aristoteles de nêrîna azmungeriyê tune ye. Ji azmungeriyê qasta wî çi ye? Rexneyên Roger Bacon wek me got bi taybetî li ser otoriteya skolastik bû. Di sistema skolastik de ji bo rastiya zanînê krîtera herî mezin otorite ye. Eger xwediyê zanînê otoriteyeke mezin be zanîna wî rastê qebûl kirin. Ev di roja me de jî heye yanî gava doktorek tiştek dibêje mamosteyek parêzerek tiştek dibêje em gelek caran li ser rastiya wî nafikirin. Em dibêjin way doktor viya gotî yani pispor e em rast qebûl dikin. Çünkü doktor mamoste parêzer ji bo me otorite ne. Bacon vê rewşê rexne dike dibêje heya ku bi aqil û azmûn û tecrübeyan nê pişrast kirin em nikarin ji zanînekî re bêjin ev rast e. Dibêje heya ku bi aqil nê tecrübe kirin ti otorite û zanînên ti otoriteyan ne meşrû ne. Di berhema xwe ya Opus Majus de li ser vê mijarê dibêje tenê bi mantiqê mirov nikare bigîje zanînê. Çavdêrî û azmûn û tecrübe mirov digînin zanîna rast li gor Roger Bacon. Li gor tu dibêjî Roger Bacon azmûnê wek rêbazekê nîşan dide. Ev rêbaz bi taybetî ji bo kîjan beşane yanî di kîjan mijaran de em dikarin zaniyariyan bi azmûnê tecrübe bikin. Roger Bacon rêbaza azmûngeriyê tenê ji bo zanistên fîzîkî zanistên xwezayî nîşan nade. Di ahlaq û teolojiyê de jî qala azmûngeriyê dike. Li gor wî mirov gerdûnê dikare bi azmûnê fehm bike û mirov dikare afrînerê gerdûnê xuda jî bi aqil û azmûnê fehm bike. Helbet ji azmûnê qesta wî ne tenê azmûnên nav laboratuwarê ne. Yani epistemolojiya xwe
bi temamî li ser azmûngeriya ava dike û heya ku bi azmûn neyê tecrübe kirin tu zanînan wek rast qebûl nake. Te got azmûngeriya ku Roger Bacon qal dike ne tenê azmûnên em bêjin nav laboratuwarê ne. Azmûn ji bo Roger Bacon çi îfade dike ya jî ji bo wî azmûn çawa tê şîrovekirin jaliyê wî. Roger Bacon azmûnê wek amûrek dinirxîne û dibêje mirov bi vê amûrê dikare bigîje zanînan. Lê jaliyeke din ve jî azmûnê girêdayê aqil rave dike. Yani li gor Bacon azmûn rêwîtiyeke felsefî ye û ev rêwîtî dixwaze sînorên aqil derbas bike. Yani azmûnê ji aqil bilimtir dibîne. Di felsefe Roger Bacon de azmûn ji bo sê armancên girîng tê bikaranîn. A ewilî dibêje ji bo mirov rastiya teoriyên aqlî tecrübe bike. A dudiya ji bo mirov fikrên şaş yên ne li gor hakîqetên teolojiyê ji nav hev bineqîne û a dawî jî armanca sêmîn jî ji bo mirov bigîje zanîna jiyana li gor pergala Xwedê. Yani gava em li van armanca mêze dikin em dikarin bêjin ku di felsefe Roger Bacon de azmûn ne tenê rêbazeke zanînê ye. Azmûngeriya Roger Bacon azmûngeriyeke ahlaqî ye, ontolojîk ye û dînî ye. Yani gava qala zanîna azmûnê dike qesta wî ne tenê zanîneke teorîk e bi zanîna azmûnê wek çawa em bêjin zanîna azmûnê ji bo jiyana rast wek amûreke dibîne. Belê. Murat ez dixwazim ji azmûngeriya Roger Bacon devam bikim. Roger Bacon direxneyên xwe yên li ser sîstema skolastik de li ser kêmasiya azmûnê disekinî. Sîstema skolastik li ser felsefeya Aristoteles ava bûye em zanin. Jaliya azmûngeriyê ve gava em felsefeya Aristoteles û a Roger Bacon bidin berhev ferqek çawa derkeve pêşa me. Yani dîsa berawirtkî. Min xwest vê pêvê bikar bînim em berawirt bikin. Azmûn di felsefeya Aristoteles de wek emperya tê binavkirin. Emperya yani azmûna ku Aristoteles qal dike ji azmûna Roger Bacon pir cuda ye. Li gor Aristoteles azmûn tecrübeyên me ne, elimandinên me ne. Roger Bacon ji Aristoteles cudatir wateyeke kur li azmûngeriyê bar dike. Azmûngeriyê bi aqil ve girêdayî rave dike. Li gor Bacon aqil gava digîje encamek azmûn vê encamê di nav qanûnên xwezayê de tecrübe dike. Yani li gor Aristoteles azmûn elimandinên me yên nav jiyanê ne lê li gor Bacon azmûn nêrîneke metodeke bi pergal e. Te gotibû Roger Bacon azmûngeriyê ji bo teolojî, ontolojî û ahlaqê jî bikartîne. Ev azmûngeriyeke çawayê Murat ferqa wê ji azmûnên fîzik û zanistên xwezayî çi ye? Ji bo bersiva vê pirsê divê pêşî em li dabeşkirina azmûna binêrin. Roger Bacon di berhema Opus Majus de azmûnan dike du beş. Beşa ewlê azmûnên xwezayî ne wek eksperimenta naturaliya binav dike. Ev azmûn bi çavderiyên sistematik pêktên wek mînak azmûnên li ser hareket, li ser deng, li ser germahî û bûyerên fîzîkî bi vî şiklî ne. Li gor Bacon azmûna xwezayî sînorên aqil diyar dike. Û ji bo rastiya van azmûnan matematik ferz e. Di azmûnan de beşa duyemîn jî azmûnên îlahî û harikulade ne. Wek eksperimenta divina vel miraculosa tê binavkirin. Mucizeyên pêxemberan, hîsên ezîzan, tecrübeyên mîstik divê beşê de cih digirin. Li gor Bacon azmûnên îlahî ne derxwezayî ne di nav pergala Xwedê de cih digirin. Lê ji ber ku hîn bi qanûnên xwezayê nehatine ravekirin em wan wek derxwezayî dibînin. Yani azmûngeriya Roger Bacon ne tenê azmûngeriyeke maddiyel ser maddeyane tecrübeyên mîstik û manevî jî wek zanîn qebûl dike.
Murat te bersif da lê dixwazim tiştek din jî li pirsa xwe zêde bikim. Sezgî me bersif da me em biqedînin. Em biqedînin. Yani keremke. Lê heman pirsê ez ê dubare nekim tenê lê zêdekirinek. Te gotibû Roger Bacon azmûngeriyê di ontolojî ahlakê de jî bikar tîne. Belê. Ontolojî ahlak di azmûngeriya Roger Bacon de bingeheke çawa ava dike. Bingeha ontolojik hebûna xwezayê ye û heyînên nav xwezayê ne. Ana xweza xwediyê hebûneke bi pergale li ser têkiliya sedem û encamê ava bûye. Xweza bi pergala Xwedê hatiye afirandin. Loma bi azmûneke li gor vê pergalê mirov dikare bigîje zanîna xwezayê. Roger Bacon viya dibêje. Di bengeha ahlaqî de azmûn çawa bêjin wek jalî Roger Bacon wek amûreke tê nirxandin. Azmûn wek amûreke girîng mirov nêzî Xwedê dike. Li gor Bacon zanîn tenê tiştek entelektûel nine, berpirsiyariyeke etîk û ahlaqî ye. Loma divê zanîn bingeha jiyana rast ava bike. Armanca zanîna azmûnê jî ye ve azmûn li gor Roger Bacon jiyana mirovan jalî ahlaqî ve pêş vedixe û bilindtir dike. Tamam. Mersifa xwe girt. Pirseke nû. Mala Xwedê ava. Murat me piranî qala azmûngeriya Roger Bacon kir lê em ji rexneya wî ya li ser sîstema skolastik hatin ser mijara azmûngeriyê. Wek rêbaz ji bo zanîna rast qala giringî azmûngeriyê dike. Di rexneyên wî li ser sîstema skolastik de te qala rexneyên wî li ser perwerdeyî jî kirbûne? Belê, li gor Roger Bacon perwerdehiya skolastik li ser zanîna otorîteyan ava bûye. Ev zanîn jî mirovan pêş ve naxe û nagihîne zanînên nû û zanînên rast. Di avakirina zanîn nû de qala bandora ziman jî dike. Li gor Bacon xerabûna ziman, şaşitiyên ziman rê li ber pişketina zanînê digire. Yani wateyên têgehan gava xuman bin, baş ne diyar bin, mirov bi van têgehan nikare bigîje zanînên rast. Ji ber van sedeman li ser bikaranîna ziman pir disekine, bikaranîna zimana rast. Li gor Bacon şaşitiyên ziman dibin sedemên xeletiyên felsefî û teolojîk. Loma Roger Bacon dibe bi zimanê xwe dayîkê xeber bidin, zimanê xwe dayîkê bielimin, li zimanê xwe xwedî derkevin, têgehên xwe bikar bînin. Yani vê sed salê de bijiyana wer bigotana ez bawerim. Em de heftiya paziyê gulanê de ne mesajên peyamên baş bûn bana. Murat te xweş bi dawiyanî pirsê min ji xwe ew qas bûn. Li ser Roger Bacon wek gotineke dawî dixwazî tiştekî bêjî ya jî mijarekî dixwazî lê zêde bikî hebe keremke yan jî em karin biqedînin jî. Keremdar be Sezgin, yani wek gotina dawî dixwazim li ser Roger Bacon girîngbûna wî li ser girîngbûna wî çend tişt bêjim. Rexneya Roger Bacon'a li ser sîstema skolastik bi rastî jî girîng e û bi min ew pirsgirêkên Roger Bacon 780 sal berî qal kirine hîn jî di roja me de didome. Yani Bacon çi dibêje? Dibêje zanîna li gor xwediyên zanîna li gor otorîte nenirxînin. Zanînên ji devê otorîteya derdikevin tim ne zanînên rastin. Bi azmûnan, tecrübeyan divê rastî û şaştiyê wan em qebûl bikin. Aristoteles di felsefe skolastik de otoriteyeke mezin e. Bacon ji bo Aristoteles dibêje gelek kes Aristoteles ezber dikin lê fehm nakin. Tenê pêşiyên xwe teqlîd dikin, ev teqlîd jî tenê tariyê de afirîne û meriv di nav tariyê de deyile. Xêncî felsefeyê ez dixwazim qala xebatên Roger Baconê li ser optîkê jî bikim. Li ser optîkê xebatên wî yên gelek girîng hene. Berçavk jalî Roger Bacon hatiye dîtin. Merceka bikaranîtiye, yani di dîrokê de dibêjin berçavka ewilî a em bêjin li gor yani wateya îro li gor wateya îro piştî xebatên wî 5-6 sal şûn de hatine çêkirin. Ser optîkê jî pir baş xebetiye. Berçavkê anan bikar tînin, yani ya jî de em hîn bikar naynin, yani di ixtiyarbûna xwe de belki em bikar bînin. Jalî Roger Bacon ve hatiye dîtin.
Yani navê xwe Doktor Mirabilis haq dike. Hakkili saatan hoş yani fedavi gihişti gelek mirovan. Murat spasiyatet magahim balkej bun. Spas xwe sezgîm serçava. Em dikarim biqedînin. Belê. Guhdarên hêja heta bernameyeke din mijareke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve ve felsefe.